Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê dar ji bo mezin, şîn û bi ber bibe guhdan jê re tê xwestin bo tîmariya wê. Yek ji wan hêmanên sereke mijara simatkirina daran Şaredariya bajarê Qamişlo di çarçoveya karên xwe di guhdana bi darên riya û gulîstanan Hin jih simat kirine darên wê bo ku wan bêhtir karên wê bişopînin ji Ofîsa Park û Darçandinê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo xanim Wanim Sewer bi me re yê bi riya telefûnê roj baş ji bo te. Roj baş. Spas ji bo tevlîbûna te. Destpêkê di xanim wan em behsa karê we bikin. Di Ofîsa Park û Darçandinê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo hûn bi çi karî radibin di warê guhdana bi dar û gulîstanên bajêr, karên we çi yên rojane, çi yên heftane kerem bikin. Roj baş di destpêkê de berî niha em bûn mêvanê bultena we. Wek hûn dizanin ofîsa me li Şaredariya Qamişlo îşraf li ser hedîqe, park û darê bajar dike. Yanî wek hûn dizanin berî niha me got hinek hedîqe hene haris li ber hene, harisê wêna ji şaredariyê ne û hinek hene bê haris in. Ji ber hîn şaredariyê negiyayî ew derfetê wêna hemû hedîqa bike bi haris. Karê li ser me hema timam kar gişî li ser me ne yanî em dara biçinin, em av bidin, em ber wan xweş bikin, em biqelimînin, em munasba ezaqa bikin. Ev karê me. Baş e. Niha herî dawî xanim wan ji xwe we darê gulîstanekê simat kirin endamên we. Kîjan gulîstan bû, karîsma da wan daran çawa derbas bû? Belê wek em dizanin di riya Cumhiya Reyan de sima da edwê hînka dabû wana anîn ji wan re belediyê em spasiya wana dikin. Belê. Me me da sima sima da edwê bû. Me sima di darên melebê me danîbûn me simat kirin me darê pêşiya dayra avê danîn me simat kirin sima da edwê gelekî çêtir e ji sima da a kîmya. Baş. Belê Gulîstana meleba 12 Adarê tu behs dike. Erê meleba 12 Adar. Baş e niha ji xwe smad ne tenê ji bo Gulîstanekê tê xwestin. Dar yek ji wan enasirên sereke ji bo qewetbûna wê, ji bo tîmarbûna wê dar smad bawerê min jêr tê xwestin. Niha Smad bi çi rolî radibe ji bo ji bo xurtbûna darê? Çiqasî giring û ew gulîstanên din we ev kar we kiriye, we dayî ber çavê xwe gelo? Belkî ev cara yekê yê Şaredariya Qamişlo bi riya hinek kesa vê simadê datîne û wek em zanin çi dara heye hewceyî simadê ye ne bes tenê ax û av e. Simad gelekî rola wê na heye li ser darê. Ji ber heme mewad di semadê de ye û em dizanin semada edwê ji a medenî çêtir e. A medenî jêr dibêjin serî e yanî bes a edwê jêr dibêjin betî e bes mefûlê wê na di sê sala dewam dike. Belê. Baş e niha Di warê simadkirina daran xanim wan ji xwe simada udwî we bi kar aniye. Kîjan beşê daran yên ku vê simadê jêr jêr tê xwestin ji bo wê gelo ev yek dimîne li ser mesela ku rewşa darê çawa ye simad jêr tê xwestin yan temenê wê darê çiqas heye? Çi dara heye çi cûrê dara hebe hewceyê simadê ye. Darê ji dar ferq dike. Darê musmir hene û darê hîracî hene. Darê musmir me ro gelekî diwa bes li bajarê me darê musmir tune ne li parka û ne li munasfa. Darê hîracî ne yanî hewcebûna wê na ji bo vê semadê kêmtir e. Baş e. Niha we ev gulîstana mileba 12 Adarê we we nih dest pê kiriye we simat kiriye ji bo darên wan. Gulîstanên din darên riyan ew rewşa wê çawa ye? Ma nayê simatkirin ew darana? Înşallah di pêşerojê de em ê wana simat bikin, me gişî simat bikin û me cehiz bikin. Baş e. Niha ji bilî simatkirina daran xanim wan karên we yên din hûn çi dikin niha bo guhdana bi wan daran? Ana piştî ne baran hat, piçkê wilo erd ziwa bibe em ê erdê biqulêpin munasifa. Ji bo ew jêr dibêjin tehwiyê ji bo tehwiyetê turbe ew jî gelekî derûrî ji bo dara. Ber dara em xweş dikin û em ê dara biqelimîn. Belê. Aha û teqlîma dara jî hûn ê dest pê bikin. Destpêka ziftanî dema wê bawer im yan na? Li gorî darê dimîne. Payîzî ana wextê wê na ew darê me ne ê musmir in ji ber wê na û em karin bi şeklekî adî teqlîm bikin. Belê. Baş e niha dema bê projeyên we çi henin xanim wan? Projeyê me ev hedîqeya me xistin munaqesa berî niha belkî cem we jî xuya kir. Me hedîqa xist munaqesê do em ê siyanê jêr çêkin le ino mîzaniya me çêkirine û me hedîqa di jî xistê tenfîzî de em ê siyanê ji we hedîqê jî çêkin yanî em ê hedîqê xwe yek bi yek siyanet bikin û înşallah em ê dara li hûna spa zêde bikin. Gelekî baş e, gelek spas e ji bo te. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan tiştek min nepirsî kerem bike. Ez dixwazim tiştekî bêjim berî niha belkî hemû welatî jî zanîbûn û serê malê li taxê xerbî darek danîbûn. Bi alîkariya belediyê, bi alîkariya civaniya reyan serê malê darek danîbûn. Gelekî gavekî baş e. Yanî ez daxwaz dikim ji çi mala hebe serê malê darekî deyne, serê dikanekê darekî deyne hem alî vî welatî dike hem alî belediyê dike. Her car ez dibêjim beledî bê milet nikare ti tiştî bike. Lazim em destê xwe têxin hev de heta em piçkî şînkayî zêde bikin. Belê û dara ku bê dan divê guhdan pê hebe ji hemû waran çi av be, çi simad be, çi kesaxdin be ta ku karibe şîn bibe, bi ber bibe û xweş bibe. Gelek spas ji bo te xanim Wan Misewer ji Ofîsa Park û Dar Çandinê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo tu bi me re bû. Gelek spas.